Shalom یعنی صلح و سلامتی خدای زنده و حقیقی بر همه شما خواهرا و برادرای عزیز و Burada gördüğümüz gibi Tanrı ve söz birdir. Ve Tanrı sözü Have you ever thought about who is God? Have you ever thought about is there more than one God? And have شلامة وشفاقة مارني شمشيخة موخن مخبي خزيان رقعة أرامية الخرزة دياني قالت شرارة ملوءة যে যিশু নাম সর্বশ্রেষ্ঠ নাম, যে নামে স্বর্গ মর্ত পাতাল নিবেশে জানপতিত হয়, যে নামে সমুদ্র জিহ্বা স্বীকার করে যিশু খ্রিস্ট। इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था, कलाम खुदा था। फिर आगे अगली आयात में लिखते हैं कि खुदा खुद Xudan her tişt li ser planeke çêkir, hazır kir, ava kir. خدا نیکوست عزیزان. عشق خدا رو باید هر کسی خودش با گوشت و پوست و استخونش با روحش. عزیزان، عیسی مسیح که کلمه خداست، خود خدا. हम जो है वैसी शांति, वैसी आशीष, वैसा जो है। ਸਾਡਾ ਖੁਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇੱਕ ਹੈ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਕਿ ਉਹ ਸਾਡਾ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਔਰ ਤੀਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਕਿ ਉਹ ਸਾਨੂੰ Beden alıp aramızda yaşadı. Neden? Çünkü Tanrı'nın karakterini, sevgisini bize gösterdi. و خوشک و برایت خوا از دعا کم برکت بوان تأکید سر وی پیوه उसके बराबर कोई हो नहीं सकता, ना कोई इंसान, ना कोई हस्ती, ना कोई पूजने जो। जब मेरी और आपकी जिंदगियों से जलाल जाहिर होगा तो तब हम उसकी कलीसिया, तब हम Temaşevanên hêja û birêz, bi rêya Aramî TV em dîsa bi bernameyeke nû bi hev re ne. Îro em ê li ser mijara plana Xwedê dewam bikin. Berî ku em dest bi bernameya xwe bikin, dîsa mêvanê me birayê Arthur e. Em ê bi hev re û sohbetên xweş bikin. Arthur can, tu bi xêr hatî birayê min. Xêr serçava birayê min, silavê min li we hemiya. Belê, ji bo kesên ku hê nû me temaşe dikin re, dixwazim di bernameya me berê de bi kurtasî dubare bikim. Mijara me li ser plana Xwedê ye. Beşa berê de me behsa qanûnê kir. Me dîte ku em bi riya qanûnê nikarin xwe xilas bikin. Nexwe hinkê yê ku wî kuştî diket vê ne ez im, ji ber çi? Ji ber ku Încîl wiha dibêje, Romayî 7 17 20. Dibêje ku nexwe hingî yê ku vî tiştî dike ne ez im. Lê belê ew gunehê ku di dilê min de rûdinê dike. Çimkî ez dizanim ku di dilê min de, yanî di nefsa min de tiştekî qenc nasekine. Daxwaza min heye, lê ez nikarim tiştê qenc pêk bînim. Tiştê qenc ê ku ez dixwazim ez nakim. Lê belê tiştê xirab ê ku ez naxwazim ez dikim. Îcar eger ez tiştê ku naxwazim dikim, hingî yê ku dike ne ez im. Lê belê ew gunehê ku di dilê min de ye dike. Niha em werin ser mesela Îsa Mesîh. Bi rastî ev nêzîkî 2021 sal e ku Îsa hat û hê jî tevahiya dinyayê li ser wî gelek kitêb nivîsandin. Û hîn jî behsa wî dikin. Hinek dibêjin ew kurê Xwedê, hinek dibêjin heşa çawa dibe ku ew kurê Xwedê. Hinek ji bo wî dibêjin ku ew derewkar e, di dema cihûyan de jê re digotin. Hinek digotin eva sêrbaz e, hinekan digot ew bi serekê cinan Belzebûl cinan derdixe. Lê Îsa ji şagirtên xwe wiha pirsî. Li gorî we ez kî me? Şimon Petrus bersiv da û got, Te Mesîhê kurê Xwedayê jindar î. Niha em werin ser mesela me. Îro em ê çend pirsa bikin û dîsa bi birayê Arthur re em ê hem pirsên xwe û hem jî em ê bersivên vana bidin. Ez hêvîdar im ku hûn ê jî kêfek û şabûnek mezin bi me re bimînin. Belê birayê Arthur, niha. Di kitêba pîroz de ji bo hatina Îsa Mesîh de gelek tişt hatiye nivîsandin. Îcar ez dixwazim vê pirsê bikim ya Îsa Mesîh çima bê bav hate dinyayê? Û dayika wî Meryem em dizanin ku keçek bakîre bû û milyaket hatin hatin xwe nîşanê Meryem dan gotin silava Xudan ji te re be û niha kerema Xudan bi te re ye wê wê kurek ji te re çêbe û tê navê wî Îmanuel deynî. Yanî Îmanuel tê mana ku Xudan bi me re ye. Ev çi ye? Yanî çawa keçek bakîre û û çima ku Îsa bê bav wê were dinyayê? Spas birayê min ji bo pirsa te. Xudan Îsa em dibêjin kurê Xwedê ye. Ya lê bavkê de bi binyata xwe ye Xwedêtiyê, Xwedê ye bav. Lê gava tu li pirsê didî dibêjî çima bê bav bû? Ew aliyê bedenê de bê bav bû. Çimku bi rastî jî ew însanê ku dibêjin wekî haşa Xwedê çawa dikare serê xwe meriv re dayne wekî zarok jê bibe. Bi rastî jî eva tiştan nayê qebûlkirinê. Xweda serê xwe biborînin hezar carî em dibên staxula serê xwe Meyremê re danenî wekî Îsa bê rûbarê dinyayê. Eva yeka bona Meyremê jî sir bû. Çimku Meyrem çawa qîza bikir, pirsê dide gava Cibrahîl milyaketê Xwedê pê hesand got Meyrem şa be qîza bikir. Yê herî pîroz wê ji te bibe. Meyrem pirsê dide, wê çawa bibe? Meyrem jî wekû min û we difikirî. Çawa zarok dikare bê bav bê rûbarê dinyayê? Ji ber wê yekê milyaketê Xwedê Cibraîl jê re dibêje, divê Ruhê Pîroz wê bê ser te û ew ê ku ji te bibe ew ji Xwedê ye bi Ruhê Pîroz e. Yanî Îsa Mesîh yanî Meyrem bi nûra Xwedê bi Ruhê Pîroz hemle bû. Biborînin bona vê xeberê bi toximê merivayê na yanî bi fehmîna merivayê gerekî mêr jin serê xwe hev re daynin wekî zarok çêbin. Çimkî em zanin Xwedan baxçê Êdenê de ev daha dirozge Adem û Hêway kir ku hevdu zêde bin û dinyayê tijî kin. Lê em zanin wekî bûyîna Xweda Îsa Mesîh ewa surek e bira. Bi rastî jî eva surek e, îro ji bo wê yekê nava gelek dîn û diyaneta de ev yek nayê qebûlkirinê, zehmet tê qebûlkirinê. Ji ber çi? Ji ber wê yekê meriv bi fehmîn û fikrê xwe vê surê qebûl dike. Dibê çawa wê tiştê isa bibe wekî Xwedê, Xwedê yanî serê xwe însên re dayne zarok jê bibe. Lê em zanin wekî ew yek nebû. Meydem bi Ruhê Pîroz tijî bû, ji nûra Xwedê hemle bû û Îsa Mesîh ji wê welidî. Biborînin gotineke me heye, ez nizanim ew gotin nava gelê me me nava gelê me der de tê gotinê na, lê nava xelqê me Sovêtiya berê de ji kal û bava gava ez biçûk bûm jî ev yek digotin. Digotin Îsa kê ye? Digotin ji kurê Xwedê kurê Xwedê ye, ji nûr û nedera Xweda ye, bav Xweda ye Meyrem dê ye. Belê. Bav Xweda ye Meyrem dê ye. We hêja nava axaftina xwe de cîk ji nivîsara pîroz anî ziman, Xwedan pirs da şagirtê xwe. Got gelek hindava me de bi vî cûreyî difikirin, lê ka hûn çawa difikirin? Petrûs got, Tu kurê Xwedêyê jîndar î. Yanî tu ew î yê ku jiyînê dide. Gelo meriv dikare îro jiyanê bide bira? Em zanin îro bîna ber min û we hemiya de ew bîna Xwedê ye ber me de. Yê ku jiyanê dide, yê ku jiyan hilmî bêvla însên kir ew Xweda ye. Lema jî Petrûs bi vê yekê binyata wî ya Xwedêtiyê da kifşê. Petrûs mak kir wekî Îsa nek tenê bi qalib tevî wan e, lê Xweda bi kirasê Îsa Mesî, bi qalbê Îsa Mesî bû xûn û goşt, çawa nivîsara pîroz me re dibêje, konê xwe nava merivayê de danî. Yuhena mizgîniya xwe de we divinîse, Xudan Xwedê xeber bû xûn û goşt û nava me de konê xwe danî. Ew ronayî bû ku hate dinyayê. Kerem kir. Belê, gotina te bi şekir dibirim. Wekî din jî wexta ku em difikirin niha piştî guneh gunehê Adem ku Adem gunehê kir û ew ji baxçê hate avêtin, em vê jî zanin ku niha em ji zuriyeta Adem tên. Bi vî awayî guneh wekî nexweşî çawa em bêjin dema ku zarokek tê dinyayê dişibe bav an xal, ap, em bêjin keç be, met, xaltî em dikarin van tiştan zêde bikin. Wekî vê guneh jî ji alî ruhî ve em ji genetîkê ji heyîna Adem digirin. Ji ber vê bav bav û dê yanî her zarok ku tê dinyayê bavê xwe û diya xwe heye. Îcar Îsa ji ber ku ew bêbav hate dinyayê ji bo çi hat bêbav hate dinyayê? Ji bo ji bo ku ew gunehê Adem ji alî ruhî genetîkî ku ew negije Îsa Mesîh. Em vê dibînin. Yanî tenê ji bo vê yekê yanî hinek di nava ehlê îslamê de ew difikirin dibêjin Xudan eva mucîzekî çêkir, Xudan çawa Adem ji heriyê çêkir, ji tinebûnê çêbû, ji bo Îsa jî em dikarin bibêjin ku Xwedê ew bêbav çêkir, xwest ku qudreta xwe nîşan bide, lê ne hewce ye ku Xudan qudreta xwe nîşan bide. Ji ber ku Xwedê xwe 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 îspat kiriye. Ji heyîna erd û ezman, ji stêrkên ezmanan, ji dinya, ji gerûna hemû dinyayê em dema ku li tiştên karên Xudan dinêrin, weke Zebûrê de jî Dawûd tîne ziman, yanî em qudreta wî di her tiştî de dibînin. Ne hewce ye ku Îsa bê bav were dinyayê û ne hewce ye ku Îsa herî çêke û pifke bibe çûk, bibe teyr. Eva tiştana ne li gorî Xwedê ne. Xwedê ji bo çi Îsa çêkir? Wekî çima bêbav hate dinyayê? Wekî min anî ziman ji bo ku têkiliya gunehê Adem qut bibe, bê birî. Ji ber vê Îsa hat wekî te jî got 100% mirov ji qaliba mirov hate dinyayê ji ber wê ji dê çêbû ku dê mirov e, însên e. Îcar ji qaliba Xudan hate ser rûyê dinyayê 100%. Hinge em dikarin bibêjin 100% ew însan e, 100% ew Xudan e. Ji bo çi ji ber ku Xudan nihêrt ku gunehê mirov bi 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 emelê destê mirov nayê rakirin. Ne mumkin e me ev di qanûnê de dît, me di şerîetê de dît. Şerîet tenê gunehê me nîşanê me dida, lê qeweta wî nîn bû ku me xilas bike. An qeweta me nîn bû ku em xwe xwe xilas bikin. Çiqas me ber xwe dida ew qas em di nava gunehê de digevizîn. Weke çawa mirov di heriyê de be, bikeve newala heriyê, em bêjin çev kûr e, tev herî ye, niha ez çiqas ber xwe bidim, ez ê zêdetir bin herî bibim. Yanî wê wê her derê min heta serî ez ê têkevim navê û ez ê bimirim. Xilasiya min tune. Îcar guneh jî bi destê me ne mimkin bû ku em xwe xwe rizgar bibin. Ji ber wê Xudan ji hebûna xwe. bû mirov û hate ser rûyê erdê ji bo ku temam bike. Bi devê pêxemberan hate nivisandin ku wê bi çawiyê were dinyayê, wê çawa were xaçkirin, wê çawa bimre, wê çawa roja siyan ji nav miriyan rabe û cara duyê min wê dîsa çawa were ser rûyê dinyayê. Em dikarin vê îspatkirî bêjin li ser rûyê dinyayê di ti olî de, di ti baweriyê de îspateke ewqas mezin di dîrokê de tine. Di dîroka cîhanê de qasê ku îspat ku li ser Îsa Mesîh hatine îspatkirin, hatine nivisandin, di ti baweriyê de tiştek wisa tine. Ji ber ku 4000 sal berê Hê nû destpêkê de Xudan ji Hawa re got çi? Got wê mar wê pehniya te vede, yê ku ji zuriyeta te tê, ji zuriyeta jin yê were, ew ê serê mar biperçiqîne. Eva xebera yekemin nêzîkê 3500 sal hatiye nivisandin. Belê kerem ke niha em dîsa dewam bikin û tiştekî din jî tiştê balkêş ku bala meriv pir dikişîne çi ye ku ew jî merivê Meryem Elîzabeth hebû ji pîreka Zekerya ku Zekerya jî serokahîn bû hingê ew jî hemil bû yanî ew jî li benda zarokanînê bû û milyaket xwe nîşanê wê jî de yanî eva tiştekî bi rastî jî tiştekî balkêş e hetanî ku ji Zekeriya re got tê navê wî çi deynî li ser wê yanî em di Încîlê de dibînin ku navê wî Yuhenna ye dîsa di nava gelê me de di gelê Rojhilata Navîn de wekî Yehya pêxember tê nasîn. Çima yanî eva ku Yehya pêxember berê wî ku tê dinyayê û heziriya tiştan dike lê ez naxwazim werim ser wî. Ez dixwazim ku hinek behsa Elîzabet û Zekeriya yanî ji bo çi ku Xudan tiştekî wisa dest pê kir. Erê birayê min. Lê heger îzna we û temaşevanê me hebe çend xeber dixwazim dereqa pirsa ewlin de bêjim bi vê yekê temam bikim. We got wekî Xudan Îsa bi 100% xweyê binyata Xwedêtiyê bû û xweyê binyata merivayê bû. Ji ber wê yekê ew hin tê navkirin kurê însên û kurê Xwedê. Çima tê navkirin kurê însên? Çimkî ji Meyrema dayikê bû, xweyê binyata merivayê bû, wek me nanxwir û avxwir bû, xûn û goşt bû. Lê ev yek dide kifşê çima bê bav bû. Heger bavê wî merivayê hebîye birayê min. Îdî Xwedê navê xwe Xwedêtiyê nedanî ser wî çawa bav. Îdî ew ê ji meriv bibiye. Îdî Xwedê nedigo ev kurê min e. Çimku gava ji nivîsara pîroz em dîna xwe didinê de gava Îsa hate nixmandinê yanî emadkirinê Dengek ji ezmên vebû çi got, ew deng dengê Xweda bû ku da bûna hemû însanê ku wir şade hazir bûn, got ev e kurê min î delal, ji kîjanî ez razî me. Ev e kurê min î delal. Xwedê xwe xwe navê kurtiyê aniye ser Îsa Mesî. Nek me meriva ew nav daniye ser Îsa Mesî. Xwedê bi zarê xwe gotiye. Bona vê yekê milyaket şadetiyê didin, we çawa got. Bona vê yekê 4000 sal berî berî bûyîna Îsa ji dayikê, 4000 sal berî bûyîna Îsa ji dayikê baxçê Edenê de Xwedê ew soz da. Bi zarê Mûsa pêxember, Dawûd pêxember gelek ev soz hatine gotinê. Niha çi dimîne dereqa Elîzabetê de? Elîzabetê jî ev şadetî da û got, Go ev çi şabûneke mezin e, çi hurmeteke mezin e Xwedê min re çêkir yanî min re lev anî. Dayika Xwedanê min bû min mêvan. Dayika Xwedanê min ew berê zikê Meyremê de qebûl dike çawa Xwedanê xwe. Eva eva nek tenê gotin bû Elîzabetê bi vê yekê pêxembertî kir. Em zanin wekî Elîzabet. Qîzab yanî pizmama Meyremê bû. Ji ber çi Xwedê Yûhena şande rûbarê dinyayê? Xwedê Yûhena şande rûbarê dinyayê wekî riya Xudan Îsa hazir bike. Çimkî ewî bi zarê xwe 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 got, got ez hatime rûbarê dinyayê wekî wî Îsraêlê re bidim xuyakirinê kifşê, yê ku wê bê, yê ku min qewatir e. Ez hêja nînam qe benê çarxêt wî jî vekim. Yanî mîsiya bûyîna Yûhena bona vê yekê bû. Xwedê şande rûbarê dinyayê wekî Xudan Îsa zarokêt Îsraêlê ve bide eyankirinê. Belê. Wekî din jî me dît ku stêrnas hatin ba Hîrodes û evana gotin em hatine me stêrka wî dîtiye, em hatin ku em jê re xelatên xwe pêşkeşî wî bikin û em biperizine wî. Hinkê Hîrodes got baş e, got herin dema we ciyê wî dît xeberê bidine min da ku ez jî werim biperizime wî. Lê em Încîlê de dibînin ku eva gotina Hîrodes bi bi awayekî fenekî yanî ew pîlaneke din çêdike, difikire ku ew zarok bi dest bixe û wî bikuje. Piştî stêrnas çûn û di riyekî din de vegeriyan, ew zanibûn niyeta Hîrodes xirab e. Îcar Hîrodes ew biryar da hemû zarokên biçûk, kur, yên ku teze di wexta Îsa Mesîh de hatiye dinyayê, biriya fermana kuştina wan da. Û cîkî jî dîsa tê bîra me wexta Mûsa de jî tiştek wisa çêbû. Wexta Mûsa hat dinyayê, hingê jî xeber şandin Fîrawun re, ewî wekî xilaskar ew fêm kir ku weke qiralekî wê li dijî min derkeve, ew jî wisa biryar da kuştina zarokan. Ev her du dişibine hev û li gorî te tirsa dinyayê ji bona çi yanî ev ev biryar bi destê wan tên dayîn û di her malê de qêrîn û hewara dayik û bavikan bû li ser zariyê xwe digiriyan. Çi bû ev mesele ji ber çi tirs dikeve dilê wan? Bira meriv bende timê Feqet yanî talebextiyê re hefza xwe xirabiyê nake, hefza xwe rastiyê dike. Ji bo çi? Çimkî rastî heqî dîwana kirê mêriv dike. We derheqa Mûsa de got, Ji ber çi padşê Misrê Fireon ev ferman da wekî hemû zarokê qismê mêr bê kuştinê? Lê nivîsara pîroz me re dibêje wekî wir hebûn nava wan de pîrek yê ku bûyîna zaroka qebûl dikirin. Ewana ji Xwedê xof dikirin. Wana digote Firawun digo gava heta em diçin kulfetê Îsraêliya mîna kulfetê Misiriya nînin. Heta em diçin zarokê wan îdî dibin. Em nikarin tiştekî bikin. Çimki wana xof dikir ji Xwedê. Wekî em bêjin temam însan bêxof in na xêr. Lê eynî ew meriv ew meriv rastiyê qebûl nakin. Wan meriva rastî çetin tê. Yê ku xwe de şik in. Yê ku rastiyê qebûl nakin. Ji ber çi em bêjin Fêrisî û qanûnzana girtin Xudan Îsa darmixê xistin. Ewî çi xirabî kiribû? Yanî sûcê wî çi bû? Wana bi zarê xwe digo em zanin tu ji Xwedê hatî. Ew kirê tu dikî, ew hînkirina tu dibêjî. Tu kes nikare bike heger Xwedê pê re nîbe. Lê axiriyê yanî dawiyê girtin darmixê xistin. Birayê min ev yek nivîsar bû bi zarê pêxembera gerekî ev yek biqewimiya. Em zanin Herodes padşa bi kir û hinarê xwe de merivekî gelekî zulm bû yanî gelekî ewî ziyan û zulm dikir. Ewî her du zarokê xwe em bêjin dîrok dibêje wekî ewî ji dest wê yekê zarokê heta ewledê xwe de jî kete şikê ewî du zarokê xwe yî kurîn kuştin. Çimku difikirî ew zarokê rabin bavê xwe bikujin, wî bikujin, dewsa wî ser textê wî rûnê. Yanî ewa ew ew însana xwe de şik bû. Yanî xwe de şik bû. Gelek pispor û dîrokzanê dinyayê dibêjin wekî ewî gelekî zulm û qetleke mezin nava miletê Îsraîlê de kiriye. Lê gerekî gotina pêxembera bihata sêrî û em wisa jî zanin ji dîrokê birayê min. Min xwe ez xwe xwe ser wê pirsê sekinî me me lêkolîn kiriye. Gelo ewê zaroka tifal çi dikaribû ziyan bida padşê? Teze bibû. Bidin ber hesavê merivayê. Heta ew zarok mezin biya nêzîkî dew û 15 salê wê derbas biya. Lê ji dîrokê em zanin emrê Hêrodês jî nek ew wî wextî xort bû yan cihalek bû, ew pir mezin bû. Nêzîkî 65 70 sal emrê wî bû. Çimki paşî bûyîna Îsa Mesîh, nivîsara pîroz jî dibêje, Mizgîniya Meta de jî nivîsar e ku Xwedê Misrê li milaketê Xwedê Misrê Ûsiva xuya bû, got vegere Îsraêlê, ew ê ku nefsa kurik digeriyan mirine. Û dîrokzan û pispor yê ku ev pirsa lêkolîn kirine dibêjin ji bûyîna Îsa heta mirina Hêrodês nêzîkî 50 heta 7 sal derbas bû. Lê ev meriv ev meriv difikirî wekî ew zarok wê bê ser kursiya wî rûnê. Yek ya dida birayê min mana here kûr çi bû? Mana here kûr wê yekê da bû Ew sternas hatin pirseke wa danê, Kanê padşayê Îsraêlê, padşayê Cihûdayê bûyî? Yanî ser wî re padşa tine. Bi xebereke dinê yê ku rûnkirî, yê ku sozdayî aliyê Xweda da. Ji ber wê yekê ewî gazî qanûnzan û serekayîna kir, ji wan pirsî, gerekê kî derê ew zarok yanî bi îbranî divên Meşêx yanî Mîsîya yanî Mesî kî der kî derê gerekê bê rûbarê dinyayê. Wana got Bêtlêhêmê. Ji ber wê yekê ew ji ternasa pê hesiya ji wî wextî û wan re got, Ew merivekî biborînin bona vê xeberê dibêjim hindava wî de ew merivekî gelekî fêlbaz bû yanî durû bû. Em dibînin nerastiya wî. Gote sternasa herin binêrin kure kî derê ye, werên min re jî bêjin ez jî bêm serê xwe berdayînim. Lê em zanin yê nêt û dila merema enene dike Xweda ye. Paşê gava sternas hatin, wana serê xwe ber Xwedan Îsa danî, ez dixwazim ser vê yekê bisenim birayê Şeban, em bêjin em derbê bidin ser. Nivîsare wana zêr, bixûr û zimir pêşkêş kurik re anî. Vê yekê de jî sirreke gelekî kûr e. Çimki ew hatin hersêk ber Xwedan ber wî tifalî ta bûn wana wî tifalî de nek tenê zaroka biçûk didît birayê min. Wana wî tifalî de Xwedan xilaskarê xwe, xilaskarê dinyayê didît. Wana wî tifalî de wê zarokê de padşa Xweda didît. Ji ber wê yekê wî ra zêr anîn çawa padşa, bixûr anîn bixûr anîn çawa Xweda, zimir jî anîn çawa serekkahîn, çawa serekkahîn û serê xwe ber wê zarokê danîn. Eva bi rastî jî sureke gelekî mezin e. Paşê milyaketê Xwedê gotine steyvnasa wekî rêke dinê re hebe herin çimki Xwedê haş fêlê Hêrodês hebû. Dixwazim derbê bidim ser wir gotina pêxembera ku nivîsar bû. Dibê Raxêl şîn û giriye ye yanî şînê dike bona ewledê xwe û naxwaze baristan be, naxwaze wekî tu kes ber dilê wê de bê. Çimkî îdî zarok neman. Çimkî Hêrodês qetleke gelekî mezin kir. Belê. Ji zarokê yek rojî de hetanî du salî û ew yek gundekî de neqewimî birayê min Şeban. Ez dixwazim wekî temaşevanê me baş zanibin gelek dîrokzan û pispor lêkolîn kirine ev pirsa. Hinek dibêjin ji 14 hezarî hetanî 20 hezar zarok hate kuştinê wî wextî. Bide hesabê xwe bawer bikî tine bû mal wekî zarî. Axîn nalîna dayika nehata negîşta Xweda. We guherê tine bû mal wekî hêsir girî tê de tine bûye. Û dîsa dîsa werin ser mesela Yuhenna dibêje ku niha Yuhenna Yuhenna pêxember divê dema ku Îsa ber bi wî de dihat ewî bona wî got Vaye berxê Xwedê yê ku gunehê dinyayê radike. Ev berxê Xwedê yanî Xudan gelek caran ev berx tîne ziman. Çi ye ev berxê Xwedê? Yanî mana berx çi ye? Çima Xweda wa dibêje? Belê. Me berî pêş de beşa derbasbûyî de me da kifşê wekî meriv gava gune dikir, gerekî heywana bêsûc heger berx biya heger karik biya banya ji ber gunê xwe ve çawa gorî hedî bida. Bi wê yekê gunê wî dihatine afûkirinê meriv azad dibû ji gunê xwe yanî gune resîd dibû. Bi xebereke dinê dihatine kewandinê. Yanî Xwedê îdî paşî wê yekê ew kira meriv re gune hesab nedikir. Eva ya ewlin. Ya ewlin. Ya duda jî birayê min çima tê gotinê berxê Xwedê? Çimkî em zanin Îsa Mesîh xweyê binyata Xwedêtiyê bû. Ewî dikaribû gelek tişt bikira. Gava şagirtê wî qeme derxistin, xwestin miqatiyê Rebê xwe bikin yanî dersdarê xwe bikin, Xudan wan re got, Got çima hûn duşirmîş dibin ez nikarim ji bavê xwe yê ezmana hîvî kim ew nêzîkî donzdeh lêgiyon milyaketa bide min. Yanî ewî dikaribû bersiva her kesî bida, çawa bi gotinê wisa jî bi emela bikira. Lê ew çawa çawa berxê Xwedê deng nekir. Îşayî pêxember derheqa wî de dibêje, Divê ew bona me bû pêkenî. Ewî qara me hilda ser xwe. Dewsa tacê zêrîn tacê stiriya sêrî kirin. Divê isa ecêb anîne serê wî yanî ew isa birîndar kirin wekî rûyê wî nedihate naskirinê yanî sifetê wî nedihate naskirinê. Lê ber wê yekê ve ber wê yekê ve ewî çawa berx qet dengê xwe nekir. Eva yeka milûk û şikestiya Îsa dide kifşê. Ji ber wê yekê ew dibêje Mizgîniya Meta de serê yanzda rêza bîst heşta de. Dibê welin cem min hemiyêt westiyay û bargiran û ji min hîn bin, çimkî ez ê milûk û şikestî me û dil milahîm im. Herçê bê cem min wê baristaniyê û rehetiyê bibîne. Û gava Yuhena dibêje va berxê Xwedê yê ku gunê mêriv dide ser hildide ser xwe, bi vî yekê ewî da kifşê wekî Îsa Mesîh ye, ew padşayê sozdayî ku hatiye rûbarê dinyayê. Wekî ew ê bê xaçkirinê ber gunê însên ve. Lê ez bawer im geleka fehm nekir. Şagirta jî fehm nekir birayê min. Em zanin ane ane gorî mizgîniyê wekî şagirta jî fehm nekir Yuhena çi got. Mixabin wisa yanî wekî din jî em dibînin ku Îsa qanûn bi cih tîne. Wekî diçe perestgehê heşt rojî bû ew hate sinetkirin û em dibînin ku tê ba Yuhenna ji bo ku îmad bibe. Ji ber ji xwe navê Yuhenna çi tê di nava gel de çi tê gotin Yuhennayê îmadkar yê ku îmad dike erê yê ku vaftîz dike. Îsa ji bo çi hewce didît ku wekî îmad bibe, wekî here perestgehê, wekî şerîetê bi cî bîne? Gava Yuhena çav. Xudan Îsa Mesîh ket, ewî nexwest wî bi avê binixumîne yanî emad ke. Ewî got, Ez gerekî ji te emad bim. Yanî bi vê yekê de dixwest bigota tu ser min ranî, tu yî Xuda. Ez kê me? Wekî ez te bi avê binixumînim yanî emad kim. Çimku Yuhena çima emad dikir? Yuhena emad dikir ji ber wê yekê wekî meriv bên gunê xwe bidin rûyê xwe, ji kirêd xwe, ji neheqiyêd xwe vegerin, tobe kin. Ji bo wê yekê ewî dinixumand. Lê em zanin Îsa Kurê Xwedê bê gune, yanî mane tune bê nixumandinê. Lê Xudan Îsa jê re dibêje, Em gerekî hemû soz û qirarî bînin serî, bihêle. Û paşê wê yekê Yuhennayê nixumdar yanî emadkar razî bû û Îsa ji wî hate nixumandinê. Wekî din dîsa em di kitêbê de, di kitêba pîroz de em dibînin ku Yuhenna gelek êş kişand û ew jî ji alê Hîrodes ve hat kuştin. Ew jî şehîd, gelek pêxember hatin şehîdkirin û ew jî di nav şehîdan de bû. Wekî din jî dîsa em dibînin ku dema ku Îsa ku dest bi mizgîniyê kir, em dibînin şagirtan yek bi yek ji xwe re dicivîne. Em bêjin wekî Yuhenna, Yuhenna ne Yuhennayê îmatkar, Petrûs, em bêjin Aqûb wekî gelek kesan û Yahuda Cihûdayê Îsxaryotî ê ku îxanet kir, ê ku Îsa da dest, ew jî di nava wan şagirta de bûn. Îcar 12 şagirt ji xwe re bijart. Ev 12 şagirt bona çi? Yanî Îsa dixwest çi bike bi van şagirtan? Erê birayem spas dikim ji bo pirsa te. Pirseke gelekî kûr e. Min dixwast wekî temaşevanên me baş zanibin hêja te gotine got derheqa Yuhena de wekî Herodes ew kuşt yanî serê wî lêxist. Gazî celad kir serê wî lêxist. Ez dixwazim bêjim wekî ewa ew Herodes nîbû yê ku zarok kuştin. Belê. Eva Herodosê Herodesê din bû, yanî kurê wî Herodesî bû. Çimkî em zanin wekî çar kurê Herodes hebûn û padşatiya Herodes belayî ser çar para bû. Hema eynî ew Herodes bû yê ku jina birê xwe xwe re xwestibû anîbû çawa jin û Yuhena jê re got, Te nakeve. Yanî eva yeka Zulm e ber çavê Xwedê, yanî eva gune ye, eva zinê ye, çi ku tu dikî. Ji ber vê yeke em zanin wekî ev yeka li ewê kulfeta ku Hêrodês xwe re anîbû, wê xweş nehat û Yuhena bi vî cûreyî jiyana xwe temam kir ser vê dinyayê. Çi ku dimîne derheqa donzdeh şagirta de, yek ji wan şagirta Cihûdayê Neman bû. Lê xebera Xwedê me re dibêje, wekî Xwedan donzdeh şagirt bijartin, lê berî pêş de Şebanê bira em gerekî ez bawer im wekî temaşevanê me jî gelek zanin yê ku nivîsara pîroz xwendine, Xwedan Îsa 70 şagirt jibartin. Ji nava wan hefteya heftê şagirtî, donzdeh şagirt yanî şandî bijartin û navê wan kir şandî. Ji ber wê yekê çimkî donzdeh qebîl êl eşîrê Îsraêlê hebû. Ane gorî her qebîlekî şandîk bijart. Lê caba pirsa dinê jî heye, çima heftê pêş de heftê bijart? Çima heftê bijart? Me tevî Îbraniye em vê pirs ser vê pirsê mijûl bûne. Ji Îbraniye gelek dibêjin birayê min usa jî gudar temaşevanê têja gava Xweda dîna Xwedayê wekî zemanê Nemrûda însan birca Babêlonê çêkir û Xweda dît wekî meriv ber bi ezmên bilind dibin û terka yanî destê xwe ji kirê xwe nakşînin. Xuda zimanê başqe yanî zaravê başqe anîn miletê netew pêş de hatin. Û ane gorî ane gorî zargotina Yahûdiya dibêjin wekî hîngê 70 milet pêş de hatin birayê min. 70 milet hîngê pêş de hatin. Yanî mana vê yekê jî heye. Xudan Îsa em bêjin cê badle we 70 şagirt nebijartin. Û em isa jî zanin ji nivîsara pîroz gava serekahîn gerekî salê carekê têkete pîrozgehê em bêjin berî ku têkete pîrozgehê wê gerekî bona xwe û bona miletê Îsraêlê û isa jî bona 70 miletî ewî qurban hedî dida. Xudan Îsa donzdeh şagir jibartin birayê min. Wekî ewana evê mizgîniya padşatiya Xwedê îro ku hatiye gihîştiye me û her çar qulbê dinyayê bela dibe, eva qirara Xwedê bû, ji ber wî yekî ewî donzdeh bijartin, donzdeh bijartin, yek ji wan Cihûdayê Neman bû, lê pirs pêş da tê gelek car çima Xweda Cihûdayê Neman bijart? Çima Xweda Îsa nizanibû wekî Cihûdayê nemamtiya wî bike? Ewî baş zanibû. Ewî baş zanibû lê ev yek qirara Xwedê bû. Gerekî Îsa bihata cezakirinê boy gunêt meriv. Heger birayê min tiştekî te ser de zêde kî kerem ke. Ez difikirim mana bijartinê ev bû. Belê, bibexşîne ji ber ku zêde wexta me nema, dema me nema, îcar bername me ya pêş de hefta were em ê li ser van mijaran gelek gelek em ê bisekinin. Bi rastî ez bawer im kesên ku me temaşe dikin jî bi şabûneke me temaşe dikin ji ber ku me xwest ku em hinek kûrahî li ser wê bisekinin. Ji ber ku kesên li me dinêrin ku çêtir fêm bikin. Daxwaza me ev e ku ji hebûna Îsa Mesîh zêdetir fêm bikin. Ji kesayetiya wî bi rastî çima ewqas ferz e ku em li ser bisekinin? Ji ber ku ev 2021 sal e hîna jî li ser wî tê nivisandin, li ser wî tê xeberdin li seranserê dinyayê. Û bi rastî gelek kitêb li ser wî têne nivisandin û gelek mijar li ser wê têne lêkolînkirin. Ji ber wê em ê hefta pêş me de em ê dîsa li ser bisekinin. Ez gelek spas dikim ji bo beşdarbûna te. Xudan we bereket bike birayê min. Bi hêviya hevdîtinê em bêjin. Belê. Temaşevanên hêja û birêz niha jî em hinek wextek ji muzîkê re veqetînin. Birayê me Cuman ez hêvîdar im ew hazir e amade ye. Heger tu amade bî em dixwazin dîsa sirûdek îlahiyek em ji te guhdar bin û îlahiyekî jî ez ê ji temaşevanan re bi deng bikim. Birayê Cuma? Dem baş, Xwedê we bereket bike, pîroz bike birayê min. Dem baş. Bira can. Em pir kêfxweş in bi zimanê Kurdî dengê dengê mizgîna pîroz bi Kurdî bigihîne miletê me Kurd tev de. Bi rastî em jî gelek şane. Şikir ji navê wî re û ji bo te jî ez şikir dikim ku Xudan dîsa îmkanekî wiha da me, em dîsa bi hev re ne. Belê îro tê kîjan îlahî ji me re bêjî? Xwedê hazir bike. Belê, amîn. Destê hew gurû hew şûra li baxda bû. Destê hew şûr bû hew şûra li baxda bû. Hew şûra li baxda bû. Haleluya. Hew şûra. Xelas bikin. Ew şûra hatina xwe xelas bikin. Ew şûra Xalîfa bû Haleluya. Ew şûra Xalîfa bû Haleluya. Ev dinya zilm û zor e bixaniye lo bira. Ev dinya zilm û zor e bixaniye lo bira. Çavê xwe veke rêya rastî Îsa Xudan e. Çavê xwe veke rêya rastî Îsa Xudan e. Em bêjin bi hev dire Haleluya. Em bêjin bi hev dire Haleluya. Bavê me li ezmana di pîrozî. Bavê me li ezmana di pîrozî. Spas birayê hêja, spas Xweda te pîroz ke. Xwedê bereket ke birayê min. Birayê Şeban dengê te nayê em stranê te nabên. Deng tune. Erê. Problema teknîkê cewî çêbiye. Nasıl günahım var? İsa. Mesih yarê min e. İsa Mesih dostê min e. İsa Mesih Xudamê min e. İsa Mesih xilaskarê min e. İsa Mesih yarê min e. İsa Mesih dostê min e. İsa Mesih Xudamê min e. İsa Mesih xilaskarê min e. Belê temaşevanên hêja û birêz em spasiya xwe ji we re dikin. Hefta were em ê dîsa bi bernameyeke nû em ê dîsa bi we re bin. Daya min ev e ku Xudan bi rihê pîroz xwe nîşanî we bide. Rastiyê bide ber we û we jî azad bike. Duaya min ev e ku Xudan qapaxên ezmanan veke û bibe bereket ji we re, ji mala we re, ji malbata we re. Çi nexweşî bi we re hebin, canê we de çi nexweşî hebin, çi êş hebin, bi navê Îsa Mesîh ew nexweşî ji canê we derkeve. Ku we qenc bike, şîfa bide we û hûn bizanibin ku li erd, li ezman ji xeynê Îsa Mesîh yê ku me xilas bike tune. Di xweşiyê dibin û her tim bira ronahî li ser we be. شالوم یعنی صلح و سلامتی خدای زنده و حقیقی بر همه شما خواهرا و برادرای عزیز و Burada gördüğümüz gibi Tanrı ve söz birdir. Ve Tanrı sözü Have you ever thought about who is God? Have you ever thought about is there more than one God? And have شلامة وشفاقة مارمي شمشيخة موخن مخبي خزيان رقعة أرامية الخرزة دياني قالت شرارة ملوءة যে যিশু নাম সর্বশ্রেষ্ঠ নাম, যে নামে স্বর্গ মর্ত পাতাল নিবেশে জানপতিত হয়, যে নামে সমুদায় জিহ্বা স্বীকার করে যিশু খ্রিস্ট। इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था, कलाम खुदा था। फिर आगे अगली आयात में लिखते हैं कि खुदा खुद Xudan her tişt li ser planeke çêkir, hazir kir, ava kir. خدا نیکوست عزیزان. عشق خدا رو باید هر کسی خودش با گوشت و پوست و استخونش با روحش. عزیزان، عیسی مسیح که کلمه خداست، خود خدا. हम जो है वैसी शांति, वैसी आशीष, वैसा जो है ਸਾਡਾ ਖੁਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਇੱਕ ਹੈ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਕਿ ਉਹ ਸਾਡਾ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ ਔਰ ਤੀਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਕਿ ਉਹ ਸਾਡਾ Beden alıp aramızda yaşadı. Neden? Çünkü Tanrı'nın karakterini, sevgisini bize göster. و خوشک و برایت خوا از دعا کم برکت بواد تأکید سر وی پیوه उसके बराबर कोई हो सकता, ना कोई इंसान, ना कोई हस्ती, ना कोई पूजने जो जब मेरी और आपकी जिंदगियों से जलाल जाहिर होगा तो तब हम उसकी कलीसिया, तब हम।